Dem baş şagirtên hêja. Wana me îro beşa sêyem e. Wana sêyem e bi navê grafîka fonksiyonê sêgoşeyî. Em ê rahînana rûpela 116 bi hevdû re çareser bikin. Pirsa me yekem, heger y yeksanî negatîv sê cosine nîv x be, fonksiyonek be, em hinek daxwaziya li ser wê fonksiyonê pirsin hene, em ê li ser fonksiyonê çareser bikin. Pirsa yekem. Pirsa yekem dibê em komika pênaseyê bibînin. Ji xwe di dersa çûyî de bû, me komika pênaseyê nas kiribû. Komika pênaseyê me nas kiribû di wê dersa me borî de komika pênaseyê hejmarê rast bi tevahî ne û ew jî wek navberekê ew jî wek navberekê ji negatîv bêdawî dire û diçe pozîtîv bêdawî. Ev komka pênasa vê fonksiyonê ye. Em herin pirsa duyem, em dewreya fonksiyonê bibînin. Ji xwe me rêgezek danîbû ji dewrê re. Dewre rêgeza wê du pî belavî nirxê mutlaq ji bê re. Li gorî pirsê B ew qatê goşeyê nîv e. Dibe du pî belavî nirxê mutlaq ji nîv re. Ji xwe du pî belavî nirxê mutlaq ji nîv re nîv e. Wê demê gomere karibe encama vêna bibîne, wê ev di do hevdanî di dua bibe, wê bibe çar pî. Belavî yekê yanî çar pî. Ev jî pirsa duyem. Pirsa me a bi du de. Em tabloya li jêr dagirin. Tabloyek li ba me heye, ji xwe ev nirxê x in û ev nîv x e. Werim ê nîv x bibîn. Nîvê sifir ji xwe sifir e. Nîvê pî yanî pî belavî di dua. Nîvê du pîya, nîvê du pîya. Ji bo ku em nîvê du pîya derxin, em karin wilo bikin. Du pîya wê derkeve pî. Nîvê sê pîya yanî dibe sê pî belavî di dua. Nîvê çar pîya dibe du pî. Em anka kosayna van nirxan li ser bazinê sêgoşeyî bibîn. Ji xwe ev bazinê sêgoşeyî x dabir x û ji xwe evaya tewara kosayn bû û ev jî y dabir y baznameyê sêgoşeyî navenda wê di navenda koordînatê de ye. Hinek xalê me yî bingehîn li ser vê bazinî hene, ev in, ew sifir e, ev pî belavî di do ye, ev pî ye, ev sê pî belavî di dua ye. Dema ku dema ku goşa me sifir be, wê çaxê nirxê kosayn ev e û ev li gora bazinê sêgoşeyî nirxê wê yek e. Gava dibe pî belavî di do, êxistina wê li ser tewara x dabir x tê sifir sifir. Ji xwe gava dibe pî nirxê cosine dibe ev û ev jî nîgetîv yek e. Go nirxê goşe bû sê pî belavî di do û têxistina wê ser tewara cosine bibîne dîsa dibe sifir. Ti gihişt vê derkê nirxê wê dîsa dibe yek. Rêza me dawî em anka ev nirxê gi mer derketin ê cosine nîvê x em hevdanî nîgetîv sisê bikin. Nîgetîv sisê hevdanî yek wê bibe nîgetîv sisê. Nîgetîv sisê hevdan sifir ji xwe sifir e û nîgetîv sisê hevdan nîgetîv yek wê bibe pozîtîv sisê. Ji xwe hevdanî sifir wê bibe sifir û hevdanî yekê wê bibe nîgetîv sisê. Bi vî rengî me tabloya xwe dagirt. Em bên pirsa dawî ji pirsa yekem. Em dikarin nihaka xêzka wê a grafîkê li gorî vê tabloyê em çêkin. Destpêkê destpêkê em koordînata xwe çêkin. Ev koordînata me yê x dabir x e ev jî y dabir y. Em nirxê xwe nirxê x em li ser tewara x bi cî bikin. Ev sifir e, piştre pî tê, piştre du pî tên û piştre sê pî jî tên. Em karin piçikî tewara xwe dirêj bikin. Û ev jî çar pî. Piştî me nirxê x li ser tewara x nîşan kir, em karin anka cotê rêzkirî bi vî rengî nîşan bikin li ser koordînatê. Dema ku nirxê x sifir be, nirxê fonksiyona me kêmek sisê. Yek, di do, sisê bi alî nîgetîv de. Ji xwe li vê dirkê gava ku x sifir be, ji xwe ev nirxê ê fonksiyona me yê û xala yekem bi me re xuya dike. Ev xala me a yekem. Xala duyem, gava nirxê x pî be, nirxê fonksiyona me sifir e. Ev jî dibe sifir û ev jî xala me yî duyem. Gava nirxê x du pî be, nirxê fonksiyonê dibe sisê. Yek, di, do, sisê. Wê demê Em karin ji aliyê du piyade em herin tîkekê çêkin û ji aliyê sisiya de jî em tîkekê çêkin. Gihiştin hevdu wilo wê xala mey din jî bi me re xuya bike. Gava nirxê x sê pî be, dîsa xwe vedigerîne sifir û xalek li vê derkê ji me re derdikeve. Ku nirxê x bû çar pî, wê çaxê dadikeve dîsa kêmek sisê li gorî tabloyê. Çar pî nirxê wê nîgetîv sisê. Em karin êxistinê jî çêkin ji cem çar piyan kêmek sisê heta her du êxistin bigin hev û xala me a din jî bi me re xuya dikin. Piştî me ev xalên rêzkirî ji tabloyê bala xwe bidinê, ev û ev, ev û ev, ev û ev. Her wiha evana me li ser koordînatê nîşan kir. Piştî me xalê rêzkirî nîşan kir, wê demê em karin grafîka wê çêkin yanî em va xala bigihîjin hev. Ji xwe xala me bi vî rengî çêdibe. Bala xwe bidinê ev bi mer derket grafîka vê fonksiyona hene. Bi vî rengî me pirsa yekem me xilas kir. Em karin herin pirsa duyem niha ka. Pirsa duyem çi dibêje? Dibê em hevkêşiya fonksiyonê a bi vî awayî em binivîsînin heger qatê cosine a negatîv di do be û dewra wê ew jî di do be. Ji xwe ku em bixwazin hevkêşê bi vî rengî binivîsînin em dixwazin nirxê a û nirxê b nas bikin. Nirxê a ji xwe berê dayî me yanî ti pirsgirêk tê tune. A Nirxê wê çi qeyseyî kêmek di doy. Demekî pirsgirêk cemed ku de yî di qatê goşê de yî, di bê de yî. Em karin bê jî nas bikin, wê demê wê hevkêşa me bi temamî bê naskirin. Em ê çilo karibin nirxê be nas bikin. Ji xwe em karibin sûd ji dewrê bigirin wê pir baş bikin. Dewre berê rêgeza dewrê ceme heye, em karin sûd jê bigirin. Du pî belavî nirxê mutleq ji bêr in. Lê dewre ji xwe wîna nirxê wê dayîm e, du pî ye. Wê demê dibe du pî belavî nirxê mutleq ji bêr e, yeksanî di duayî. Em wek hevkêşê karibin vêna çareser bikin û nirxê bê mutleq nas bikin. Çeperasta wê, çeperasta wê em çêkin wê pir baş be. Wê bibe du pî belavî di duwa. Ji xwe bi bi sadekirinê wê li cem e encam derkeve pî. Dema ku hevkêşak nirxê mutleq tê de hebe û encama wê pî be, li gorî çareserkirina hevkêşên nirxê mutleq du encam bi me re derdikevin. Yek jê. Nirxekî ji bê re pozîtîv e, hewlo ye û nirxekî ji bê re nîgetîv e ku ew jî hewlo ye. Wê demê hevkêşa me wisa dibe, Y yeksan. A nirxê wê li ba min e, nîgetîv di do ye. Cosine. Ji xwe nirxê bê jî bi mer derket P, X û ev dibe hevkêşa fonksiyona me. Yan jî yan jî wê hevkêşe bi vî rengî be. Y yeksan kêmek di do cosine ji xwe nirxê me yê din dîsa kêmek Ew negatîv PX. Dîsa li gorî vegerandina goşa ji çara yekem re cosine di çara çaraya çara de û di çara yekem de cosine pozîtîv e yanî ew ango ew hêmaya negatîv radibe û dibe bi vî rengê hanê. Û ev jî hevkêşa me yî a duyem. Şagirtê me yî delal bi vî rengî me rahînana xwe çareser kir, bi xatirê we heta demek din. Bimînin di xweşiyê de.